Piştî kuştina leşkerên Tirk li Îdlibê Serokê Tirkiye Erdogan ragihan ku wê Tirkiye derîn sînorê li gel Ewropayê ji bo penaberên Sûrî wekin. Ji ber wê jî bi hezaran penaber bi taybet di deriya Yunanistan û Tirkiyeyê kom bûne. Niha peyamnerê dengê Amerîka Mem Botanî li Stenbolê bi awayekî zindî bi me re ye. Dembaş Mem. Dembaş roken. Mem tu dikarî agahiyên herî davî li ser rewşa penaberên ku niha heva didin ku xwe bigihînin Ewropayê bêje. Tu bi xwe ji li vir bû û te wan jî dît çi dikarî ji me re bibêjî? Belê ev şeş rojin penaberên ji ne tenê ji Sûriye her wiha li Iraqê, li Îranê û ez bêjim Bangladeşê û ji Hindistanê jî penaber hene û ve şeş roja li ser sînorê Tirkiye û Yunanistanê dixwazin li ser Yunanistanê re biçin welatên Ewropa. Baş e Mem karbidestin hikûmeta Tirkiye carna hejmaran penaberin ku derbasa Ewropayê bûne didin. Yani gelo ev hejmaran rast e yan jî çawa ev dizan ev qas penaber derbas bûne? Belê Wezîrê Karê Navxeyê Tirkiye Süleyman Soylu her roj li ser Twitterê peyaman dinivîse û diyar dike ku hejmara penaberan diyar dike. Îro jî dîsa bi tweetekê de got kesên penaberên derbasî Yunanistanê bûne gihîştiye 135,844 kesî. Li ji aliyê din ve Yunanistanê ji daxuyaniyeke de dibêje wa heta niha 27,000 penaber yên xwestîna derbasî Yunanistanê bibe paş ve vegerandîne. Dîsa îro agahiyên girîng hebû îro rêveberên Tirkiye û dîsa Wezîrê Karê Navxeyê Tirkiye Süleyman Soylu diyar kir ku ji aliyê hêzên ewlehiyên Yunanistanê ve penaberek hatiye kuştin û 5 penaber ji birîndar bûne. Hên asnameyên va penabera zelal nebûye, baş zelal nebûye. Ji ber wê em nikarin tiştekî li ser wê bêjin. Dê li ser vê îdeya Tirkiye û rêveberên Tirkiye Yunanistanê carekê din daxuyaniyek da û got ev îddia bi temamî nerastin û ev gotinên rêveberên Tirkiye qebûl nekirin. Wekî te jî got Mem gelekî êriş li ser wan tên kirin polîs Yunanistanê bi gazê îsot êrişê wan dike wan penaberan yani em nûçeyan de jî dibînin. Te rêxistinin nav netewyan jî netewên yekbûyî li vir dît yani kes alîkarî wan penaberan dike li ser vê hududê. Belê zêdetir saziyên Tirkiye hene wek heyva sora Tirkiye wek din saziyên civaka sivîl ji li verin alîkariya penaberan dikirin xwarin û vexwarina wa didin wa lê gelek jin hene gelek zarok hene û ve şeş rojan li ser sînor dixwazin derbasî Yunanistanê û Georjê derbasî Ewropayê bibin. Lê mixabin nikarin û şev jî dinê sar hêj zivistan serma zivistanê neşkestiye li derve dimînin. Carna ji hin penaberên ji Stenbol derbasî Edirneyê bîrî roj diçin şev cardin vedigerin Stenbolê. û Mem yani wana bi çi awayî diçin dixwazin herin Yunanistanê yani ber bi Ewropayê? Belê di navbera Rusya di navbera Yunanistan û Tirkiyeyê de çemê Meriçê heye. Li ser çemê Meriçê re penaber dixwazin derbasî Yunanistanê bibe. Weke din li ser behrê bazirganên mirovan hene û nêzîkî $3,000 $2,500 penaber didin van mirova û bi botan wan derbasî giravên Yunanistanê dikin. Weke din jî hin mirov bi malbatên xwe re dixwazin li ser deriyên sînorî re derbasî Ewropayê bibin. Lê gelek caran bêencam vedigerin û paşê car dî vedigerin Tirkiye. Mem Botanî ji Stenbolê bi me re bû em spas dikin ji bo wan agahiyan.